Bîr û boçûnê ciyawaz hene derbarê jimara dirûsta misilmana li Amerîkayê. Hinek rêxistî dibêjin jimara misilmana 6 milyon e, lê aliyên dî dibêjin nêzîkî 8 milyon misilman li Amerîkayê hene. Zorîna wan koçberin ku li seranserî cîhanê hatine vî welatê û hinek ji wan Amerîkî ne wî dibîne misilman. Zorîna Amerîkiyên misilman li demê Remezanê nivêja dikin û projî dibin. Malbatên misilman li firoşgehên helal xwarinê dikirin û digel endamên malbat û hevalên xwe rojiyên xwe dişkînin û pêkve nivêjê dikin. Emîne Tembuş misilmaneka Amerîkî ji Senegalê û basê Remezanê li Amerîkayê dike û hevber dike digel Remezanê li Senegalê. Religious wise, it's the same. We all pray, but Ji layê olî ve her êk e. Lê li welatê xelk pitir li êk û du xirbe dibin. Li vêrê li meha Remezanê em kar dikeyn û direng digehîne mal. Ji ber hindê ya bi zehmet e digel êk bibîn. Lê car care digel dost û hevala nivêjê dikeyn û fitarê dikeyn. Jimareka zora misilmana li kevintirî mizgefta Washingtona paytext kom dibin bû nivêjên roja eynî û her wisa li heyva Remezanê ji misilman nivêjê li mizgeftên seranserê Amerîkayê dikin. Li meha pîroz misilman wa bawer dikin berî 1400 sala ayetên Qur'anê bû pêxember Mihemedî hatîne xwar. İmam Abdullah Xoc rêveberê navenda İslamiye li Washingtona paytext. ومن يضلل فلا هادي له. Ew dibêjît hebîna xelkên nijad û netewên ciyawaz li wê navendê tamekê taybetî dete Remezanê. If you come here in Ramadan, as you see, Eger bêye vêrê li meha Remezanê wekû tu dibînî alayên cawaz dibînî, xelk ji her aliyekê cîhanê li ser êk mêzê yan li erdê dirînin. Pêkve fitarê dikin, li gel êk diaxivin û hez dikî pêkve karekê bi cih kirîn. Ew jî rojî bû Xwedê. İmam Xoc dibêjît bo Amerîkiyên misilman Remezan ya biye rêkek bû nasandina olê İslamê bi gelê Amerîkî. Her şev jimareka zûra mizgefta xelkên ne misilman gazî dikin da bihên gel misilmana fitarê bikin. We have a lot of groups Me gelek grûp hên diêne senterî û bi taybet li meha Remezanê. Em daxwaza rêxrawên dî dikîn, rêxrawên ne misilman û hindek ji wana fitarê li gel me dikin. And some of them they come and break the fast with us. Xoc dibêjît peyamên serokên Amerîkiyên bi helkefta Remezanê ji wan rêxistina rêwresmeka taybetî ji layê Serok Bush ve li Serayê Spî li sala 2002 nîşa Amerîkiya det ku İslam olê aştî ye. And the more we learn, the more we Hindî em fêr dibîn me em dizanîn me nirx û bihayên wek hevyê heyîn. Jane Sisi ku misilmaneka Amerîkiye ji Gînya heman bîr û biçûnit heye. Because I believe strongly Ez di wê bawerê de me ku olê İslamê mirova digehîn tev êk. Vêca heyva Remezanê wextekê baş e de behsê hindê bikin û xelk li hev xirbe bibin û behsê aştiyê bikin. together to bring peace. Li Remezanê ku ev sale li roja yekê Îlûnê dest pê kir misilman li Amerîkayê rûpiriya jimareka astenga dibin. Amerîkiyên misilman teviyê jiyana xwe digel Remezanê rêk pêxin û ev bi taybetî bû misilmanên xwîndevan zehmet e. Amerîkiyê Felestînî Mihemed Tafiş pitir basê astenga dike. For kids, it's more Bo zaroka bi zehmet e çunku diçine xwendingehê û li xwendingeha bilind bi gelek kara re dibin wekû werzişî û li demê xwarin xwarinê hemû dixwin û ew bi rojî ne. Well, everybody is eating and they're fasting. إن هذا لفي الصحف Li demê Amerîkiyên misilman bizavê dikin Remezanê digel jiyana xwe rêk bêxin zûrîna wan hêvîdar in bişên zanyarîn zêdetir li ser Remezanê bidene Amerîkiya. Ev raporte li pişka Kurdiya Dengê Amerîka hate pêşkeşkirin.